Navê Xwedê mezin û dilovan ez Sabir Salih Mela Alkeyî me yê bernasim bi Sabir Alkeyî li sala 1975 li dayik bîme li gundê Alka û destpêka karê min ê hunerî Wekû hez helbet nek wekû destpêka ku ez bi şêweyekî baştir an ku bêjime şêweyekî profesyonel biçime nav biwarê hunerê şêwekarî de li sala 1982 ez wextê pola êkê îbtidayî bîm. Min hest bikir ku Ev behra hunerê şêwekarî ya li nik min heye. Biraderên min ku sefa êkî îbtidayî di gemil hapûl bûn, heqîqet wan gelek tercîha min dida. Yanî wekû xewnekî bîra min tê teve keyfa wan dihat. Me hingî resim çêdikirin, resim bi her li ser kaxezê bi qelem risas û me resim çêdikirin. Li paşî fetreyeka dûr û dirêj heqîqet An ku bibêjim ku min de bi başî bi şêweyekî baştir biçime di nav biwarê wênekêşanê de sala 1999 û wexte ez çûme di nav biwarê rengê de. Yanî me piştî me piştî girîngiyeka baş me girîngî bi xwe da li biwarê hêlkariya şêwekariyê, hêlkariya risme. Min hest bike ku ez jî berew başî çim, destê min ê baş e, tercîheka baş hebî heqîqet li layê biraderê min be heqîqet be ket û met birader me hebîn zor girîngî pê da. Min hindek tabloyê hey ku vedigerîne ve bo wi serdeme. Eve yê teqrîben sala hezar û teqrîben nêzîk du hezarê ne. Ku piçek ez min şî min hest pê kir ku ez yê baş im dê tuanim girîngiyeke baştir an ku bi şêweyekî baştir biçime di nav warê rengê de. Nisbet ew madê ku ez bi kar tînim an ew rengê ku ez bi kar tînim heqîqet min du rengî zeytî ye û rengî aviya akrîlîk ku akrîlîk yekê gel rengê here giring û bi zehmet heqîqet di warê şêwekarî de. Rengê akrîlîk eger tu yê serî nebe tê de û şarezayeke baş te tê de nebîtin, tu neşêy ew tiştê ku di xiyala te de tu ser vi tabloyê berceste bikey. Ev e ev tabloya ev ro ku me lêre em nîşa bînera deyn ku bi rengê akrîlîk hatiye darêştin, devera me ya Barzan e her ev menteqeya êre dibêjinê çemê Bêxenê û silsile çiyayê Şirînê li devera Barzan. Ku bi rastî çiyayê Şirînê taybetmendiyeka hera mezin a heyl mintiqa me. Û nisbet rengê dîke ku zêdetir girîngî pê bidin û ser westîn rengê zeytî ye. Li destpêka min ez çûme di nav borê rengî zeytî de. Rengî zeytî madeyeke zêdetir sanayîtir e, xweştir e. Bo ew ê bû li bi hindê ku zû hişik nabîtin. Tu şey ew tiştê ku te bivêtin, tu bi dilê xwe dîzayn bikey û li ser tabloyê bikêşe. Ev tablo bi rengê zeytiyê hatiye hazir kirin. Nisbet vekirina pêşenga heqîqet min beşdariya pênc pêşanga kirî ku du pêşengayê hewbaş bîne û sê pêşanga taybet bîne min bi xwe. Yanî sê pêşanga taybet bîne min bi xwe, tabloyê xwe min bi xwe erz kirî. Nisbet nirxê wan heqîqet nirxê wan cûracûr in. Hel 100,000 e heta 700 dolar e nirxê tabloyê min bûye.